Peykersaz û helbestvana Emerîkî Karên Swell Holt bi peyker û helbestên xwe karîbû êşa giyana mirovantiyê di hola Kilîseya Convergence ya ku sînga xwe ji karê hunerê re vekiriye bide xwendin. Di bin navê heft mirî de di navê çend berhemên cuda de ji peykeran ve. Pêşengeha Karîn bala bîneran kişand bi teknîka xwe û mijarên berhemên xwe ku piraniya wan li ser giyan û gewd bû û girêdana wan bi hevdû re, her wisa jî pirsên felsefî di nav mirin û jiyanê de. Bell said, I'm the executive director of the Arts Initiative. Di destpêka pêşengehê de berpirsa galeriyê bi xêrhatina Karîn kir û li ser karê wê axivî û wê danasîn bi bîneran ve. Her wisa jî anî ziman pêwestiya hunerê di navê civakê de. Karîn di destpêka axaftina xwe de got ku karê wê ji hevdû cuda nabin. Peyker û helbest hevdû temam dikin. Carna gotin nikarin derbirîniyê mirovê bidin xwendin. Ji ber wê jî peyker bêtir ew hest digihîne mirovan. Ji ber ku ew tiştekî li ber çav e û dikare destê xwe bide û pê hestiyar bibe. So Karen's work can be very poetic. Karê Karen bi gelek wateyan tê xwendin lê wê tiştek kir ku helbest ji hin berheman re nivîsand. Ne wekû kesekî dervey wan e, lê belê bi piranî wekû kesekî di hundirê peykeran de ye. Ku dibe dengê wan wekû lîstikvanekî di nava peyker de. Piraniya berhemên Karîn bi qûraşewitandî hatibû çêkirin û bi hin alavên din jî. Ku piraniya wan gewdê mirovan bû, ku di nav êşê de hatibûn gevizandin. So one thing I really appreciate about Karen's work is Tiştek tenê di karê Karen de heye ku ez pêzanîna xwe pê dikim, ew e ku çawa wê li ser êş û kêşa mirovan diaxive, lê hêviyê dide dest, ew peywendiya mirov bi xwe re dike û çawa xwe nas bike. Wisa Karîn karîbû bi helbestên xwe û peykerên xwe yên derbirîn nameya xwe bigihîne bîneran û hêza hunerê bîne ber çavan. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.